Belê Ferhat dîse dema wergirtina genim e. Dîsa astengî, dîsa alozî yanê dîse Her bo genim niye bo hemû ştekanî tirî yan erebî hawirde dê مڵک و ماڵی گوندی کوردەکان داگیر دەکا و ئێستا نایەڵن گەنمەکە دووراوەتەوە پێشتر هەوڵیان دە بیسووتێنن ئێستا دووراوەتەوە نایەڵن بچێتە سایلۆکان. میوانمان هەیە. بەڵێ. رێزدار زۆزان کۆچەر ئەنداما کۆمیتەیا چاندنییە لە پارلەمەنتۆیا عێراقیش دهۆکێ میوانام هەیە. سلاv بۆ te birêz Zozan. Yani ji bo çi ev cudakarî birêz Zozan yanî hem hemberî Herêma Kurdistanê hem jî li deverên ku li derveyî îdareya Herêma Kurdistanê ne. Ji bo çi ev cudakarî hemberî Kurd hemberî Kurdistanê? Ferm. Rêz û silav bo hewa. Taban destpêkê ev arîşe dubare her dest pê dikete ve genmê ew menteqet ku ji derve îdara Kurdistanê taban tabiî Mûsil wekî yani teslîmî genimê gele cihê teyîn dibêjnî xelfe sayt yani xelfe satira û ba'de satira yani berî saytira û dîf yani çi dibêjnî dîf saytira jî. Li pişt saytira. Taban ev arîşe evroke elhamdulillah me şi em çareser bikin. Berî du roja sê roja taban astengek dîtir bû cûtyaret wan devera çî bûbû ku germê wan men'e kiribî ku derbas bitin bo merkezî Mûsil da bête bazar kirin bo sayloyê Mûsil. Ev taban bite astengek mezin beremberî cûtyara çunku genmê wan yanî bi roja timî li şahîna da taban ev genme hatiye dirûn taban gele arîşe bû çê bin an heşeret keftê an yani meselen keş û hewayî baran bêt yani an weznê new'ê kêm bit yani gele arîşe bû cûtyara çê dibit heker teslîmî saylo bikitin jî ew ji salîya dê refz kir. Vêca me ev e teqrîben du roja li gel kak Şîrwan Dubirdanî, kak Ehmed Dubirdanî jî ku Ehmed kak Ehmed Kîkî jî me peywendî gelêk hebû ku ev arîşe pîdviya xilalî du roja bête çareserkirin çiku wext nemaya. Em li gel wezîrê bazirganî li Iraqê axiftin ku pîdviya ev arîşe bête çareserkirin da cûtyar şêt yani germê xwe teswîq bikit bo sayloyê Mîsil an çi saylo bit mutewefir bitin Mîsil an li Kurdistanê jî çi manî nîne. Baş. Xatû Zozan, نزیکەی 60 پەرلەمانتاری کورد لە پەرلەمانی بەغدان. ئێ ئەم کێشەیە خۆ کێشەی حیزبی نییە. باشە بۆچی تەواوی پەرلەمانتارەکان بە پارتی، بە یەکێتی، بە گۆڕان، بە نەوەی نوێ، بە کۆمەڵ، بە هەمووی بۆچی یەکدەنگ ئێوە دەنگ هەڵنابڕن؟ ئەمە کێشەی جوتیاری کوردە. هۆکار چییە؟ کاک طبعا gelek cara me muhawele kiriye me hewl da ku ev arîşe bête çareserkirin. طبعا em demê munaqeşê li gel hikûmeta Iraqê wezareta çandinê, wezareta bazirganî طبعا wezareta bazirganî dibêje dî plana çandinê. بالنسبة بو پلانا چاندنی هەکرم بحثی ئەو دەڤەرت ji derve ئیدارە هەرێم کوردستان طبعا خطة زراعية موجودة كو ناڤێت وان کا چەند کەمیەت هاتیە تحدید خطة زراعي شوان بێتە وەرگرتن ناڤی جوتیارێ منطقەی هەمیل دەفوان موجودة. بەلێ طبعا ئەس نزانم چی ئەسباب هەنە ئەسباب سیاسی بن ئان يعني هند جارە هەندێک ئەشین بیژن سبب دیتر ئەوە دبیژن بیژن جبر تهريبي. طبعا ئەف تشتە نەی موجودة يعني تهريب نەی موجودة. ما گوتی کو ئەم گەرەنتی دناوە ئەف گەنمە کو بەرهەمێکی خۆمالیە کوردستانی بخوا چش دەرڤ وڵاتی نەهاتیە داهینبان ئاستەنگە بوو جوتیارێت مەچیکن. خاستن وی گافکی ئەمشین بیژن مەوسمی چووی بارانێک باش هاتبوو دەمت باش کو بەرهەم gelek بۆش بوو. يعني بۆچی دائما حکومەتا عراقی ئەف ئاستەنگە و ئەف ئاریشە بوو جوتیارت مەچیت کرد. يعني في قافكي قال جهتين الشيخان الألقوش التلكيف يعني أو منطقة يعني بوان آريشة القوير زيلكان يعني بوشي أف آريشة بوان تشيد بت. يعني. Çi mane heya, çi tebrîr heya genmê wan naête teswîqkirin bo salûyêt Mûsil? Boçî we men'e kiriye ku daxilê merkezî Mûsil bitin? Taban em li gel Rêveberiya Giştî ya Bazirgan Bazarkirina Genmê dexl û dana em axiftin. Taban hinde esbab gotin, carekî gotin ku taqa xeznî nînin saylowa an ku yanî saylo tijî ne. Mesela bo Mexmûr, me li gel axift got Mexmûr taban si'a xeznî ye li Mexmûr teqrîben şêt 180 tan wergirit. Belê berê yanî sala çûyî taban berhem hebû ku sala çûyî genim teqrîben 270 tan bû nehatiye munaqelekirin bo xwarê Iraqê. Taban ev e jî bî arîşe bî wekî yanî astengekî bo cotyara da genimê xwe teswîq bikin. Gelek esbabê dîtir jî kiteyî. Belê ev rûka em li gel Wezîrê Bazirganê ya Hikûma Îtîhadî em axiftin. Elhemdulillah ev ev arîşe dê ête çareserkirin inşallah. Birêz Zozan ez pirsa Ferhad dubare bikim yanî ger parlamenterên Kurd yek deng bin kargeriya wan li ser biryarên hikûmeta Iraqê li ser wezaretên cuda yên Iraqê jî zêdetir nabe gelo? Kak yanî bo van arîşa bo van mewdûa û van babeta em êkin li Iraqê. Rastî hemî biradera li gel me bûn. Wezareta Çandinê wefdek hatibî ya herêmê ku li gel fraksiyona gelê fraksiyona çûn seredana yanî serok wezîran kirin û yanî wezîrê çandinê jî dîtin. Belê yanî min got hawa yanî ma el esef yanî heta vê gavkê hikûmeta Iraqê hêj bawerî nîne ku genmê me genmekî xumalî bitin ku genmê fellaha bi xwe yê Kurdistanî ye. Bawerî nîne yanî yanî hin cara dibêjin tehrîba an sebebek dîtir ez nizanim esbabê siyasî belko nav de bi belê em li Bexda em êk dest em karê dikin ser vê mewduê ku em çareser bikin. Baş Xatû Zozan qiseyek heye دەڵێن هەندێکیان لەوانە بە قاچاخ با بە کورت و کرمانجیەکەی خۆمان بڵێین بە بەرتیل بە قاچاخ بە شەو داخڵ یەکەن بەڵام بە ڕۆژ نایەڵن ئەوانەی تر داخڵ ببێ تا چەند ئەمە ڕاستە و هۆکاری ئەمە چییە؟ گازندە هەبوون گل و گازندە هەبوون سەر هندێک سایلوە کو یعنی یعنی کاری خۆ درستی ناکن یعنی وان سایلوە طبعا سیارەت مینە سرای هندێک سایلوە حەسەب گوتنا جوتیارە دبیژن یعنی بەرتیل و ڕەشوەت وەرگرن یعنی هندێک جهت دیتر ژی دبیژن هندێک جهت یعنی ئەو بەحسی هەرێمت کن دبیژن تەهریبی هەی بەلکو دە جهت دیتر تەهریب هەبتن نە هەرێما کوردستانی یعنی بەس حتى ڤێگاکی کو مە دەلیلەک هەبتن کو فساد ئیداری هەبتن دڤی بابەتێدا هێشتا چ دەستێ مەدا نەکەفتیە. بەلێ سپاس بۆ تە برێز زۆزان کۆچەر ئەندامە کۆمیتەیا چاندنیەل پارلەمەنتۆیا عراقیش دهۆکەیل گەرمە.